Berê sê car, du car berê hatin me tedîd kirin ku hûn ê ji gund ravî, tu ranevî em ê te bikujin. Onda sonra em me birin çûn carê berê na me hatin vê paşiyê saet 10:30 li dora 11. 11 şevê em raketin di xewê de bûn hatin gazî kirin ku hecî derê Ti dersê derê derne em em ê te di hundir de bikujin min dengê xwe nekir. Ew kê keleşê li ew kê qûna wê li camê min pencereyê xistin pencere du cam bûn ji hev da perçe kirin ew kirin devê eletîkê kirin hundirê got dertê dertê derne em ê te di hundir de hundir de bikujin em ê we bikujin. Min anî hat ez rabûm min derî vekir got çima tu derî venakî min got ez tirsiya me min derî venekiriye di car û nehatine ez tirsiya me min got tê dikujin got haydê were bide pêşiya me. Li min dane pêşiya xwe ji para bewka li min xistine bi dîvçixê ewka li min xistine min anîne hinda wê pala jorî kuşkê min û zargê me bi dû min ketine gotiye we nebe ji zarê me re gotiye tu difetilî fetilî tu nafetilî em te dikujin. Onda sonra kuşkê min hicûmî wan kiriye ji para hicûmî wan kiriye devê keleşê de teq û berdayê kî li kuşkê min neketiye yanî keleşê ji berdayê berî kuşkê min dayê min li min neketiye bi qasî 500 metrekî wan min berjor birine 500 zêde em bin 500 metre min berjor birine min kirine newalê bi piya rabûne ser serê min devê wekî kirine napişta min û nemê telvir bikujin. Ondan sonra te çima mala xwe nebiriye tu mêranî dikî tu mêranî mala xwe navî em bi çend car em tên ji te re te tedî em divê tu tiyê mala xwe ji gund rakî tu mala xwe navî ez ji wê carkanê min rakirine Min gotiye hûn bidin xatirê Xwedê û pêxember xatirê Hezretî Mihemed gotiye Hezretî Mihemed kî ye? Hezretî Mihemed kî ye? Vê min bidin xatirê Apo. Hezretî Mihemed kî ye? Kî Hezretî Mihemed çi însan tu divê Hezretî Mihemed? Ondan sonra min berdaye gotiye here ana zû tu çûy çawa çûy tu agir bavê xaniyê xwe min li vir in. Tu agir navê xaniyê xwe min bên te bikujin di nirda. Ez fetilî me hatime Ez çûme ber xanî yem kilîtê biriye ku el xanî xwe yan derî vekim ez herim hundir tena pîjeme û tena wekê min kilîtê li derî xistiye min bala xwe dayî hefkî wa li dû min hatiye evê evê ku min bire hefkî li dû min hatiye gotiye nana tu xaniyê xwe neşewtînî tu rave here serê sivê mala xwe bibî tu mala xwe nebî em ê te bikujin yek sanîkê em ser te de derbas nakin diya ez rabûme Kurê birê min wê viye ez rabûme çûme mala wî ez çûme min gotiye zariyê me ka li wê li ku ne ez çûme zariyê me ne li wê ne min li derî xistiye xistiye ne li ne li wê hûne yekî cîranê me li wê viye em zariyê me gazî wan kiriye çiye wan bi xwe re biriye çiye mala wî cîranê me ez jî rabûme çûm min li derê wan xist nexist kes tune yê şeva nîvê şevê ye min li derî xist tarî ye ez newêr eletrîkê ji pêxim Ez wê derê sekinîm, min dî renîkî jêr da, eletrîkî jêr da ji wî mala wî cîranê me bi rê ke ta tat ber derê me. Hat ber derê me, ber derê me çû li ew kê nihêrt û li wê der min dî sê denga gazî kir. Gazî kir got hûn çi kes in, hûn li ku ne? Got vî însanî berdin gune ye, çi heqê we lê ye ku hûn biriye hûn bidin xatirê Xwedê pêxember hûn vî însanî berdin, hûn eleqe vî însanî nekin. Navê wî navê wî jî Evdila ye, yanî cîranê me ye ew kê. Onda sonra ji wê ez jî rabûn car kadinê li min geriyan nedîn birê min telefon kir min pê re xeber da me reniya elektrîka wî telefona min dîn ew her du ji wê de hatin min hêrt ew kurê birê min way bi hev re ji mala wan tê zariyê me çûne wê û ew jî ji wê tên hatin hatin wê din got got hal û meselekî ye way haydê em her wan zariyê we li mala me em her mala me em çûn mala wî mala Ebdullah em wê rûniştîn dî me xeber got îşev li vir vin Got îşev li vir Xwedê heqê we nehêle ka em tişkî bi destê me tine ka em nikar ka em ê çawa bikin em kê nas kê em ê kê ew bikin. Ev ya zilm e ew ke li me dikin wan hatin mala wan ji wê car kanî min got em ê herin mala xwe serê xwe li mala birê min deynîn kurê birê min em ê ji wê der em ê serê sibê em ê mala xwe bibin. Û ket serê sibê me rabûn me me tişkî xwe nanî me eşyayê xwe na me hinkî lê ber destê xwe birê me hat me anî em ketin ereba wî em hatin me dewar me warê xwe tev li wê beredayî hîşt. Û me ji wan re got çavê we li van dewarê me be ma golkê me berî berdin bira qe ka îro dewarê me nakin pênc quriş pere îro hêna ji zivistanê hêna em êm bidin wan ka mî vî heywanê xwe çawa bibin herin bifiroşin çawa bikin hebêm çi gun û carkanî ez ew bûm ez zargê me wan ew kiriye bira here gund here wan bidoşe ez ana narim. Ew ji xwe esker esker nayê gund, esker jî nayê gund û ew jî ji xwe ew nakin ew din em ê we bikujin yanê bi zilmê dikin bi zorê dikin vê gere îlla hûn rabin çim çima jî divê hûn bisilman in çima gere hûn bên ser fikra me em jî narin ser fikra hûn em ew ka me xweda ye ew Hezretî Mihemed heq nake dibêje Hezretî Mihemed kî ye em nas nakin. Piştî ku nas nakin bisilman in em ê çima herim ser fikra wan fikra me ayrî ye wan ayrî ye em her kes ew dînê xwe re malê me ye milkê me ye divê ev ê me ye divê me bi xûnê ew kiriye milk tişkî we di gunda tune hûn ê ji gund rabin ku nê ser fikra me. Ondan sonra em bên kuştin jî ew çi jî bike em ser mal û milkê xwe re nabin. Em mal û milkê xwe beredayî nakin ji kesî re nahêlin nakin ew kê wan. Ew nikarin ew kê zilmê ew kê li me bikin. Erge bikin jî bira pirpirayê me bikujin ji kuştinê wê de tişkî tune yê. Esker nayê esker mesker tişkî tune ye. Esker ji xwe hevalê wan e. Esker hevalê wan nebe deh cara ew dike esker tişkî jê re dibêjî jî divê divê mala xwe bibin. Esker jî divê mala xwe bibe. Dewlet jî divê mala xwe bibe. Mala xwe bibe made rêya gund daye esker dibêje bira her kes here gund serbest e wî dewlet. Ji bo çi vî ewkî dike? Made ku serbest kiriye bira bê me muhafize jî bike bira nehêlem herin bira bê ranebin. Kes nikare alaqe we bike. Ew alaqe nake. Dewlet dewlet jî hevalê wan e tev yek in. Bi hev re vî ewkî dikin.